yani sekinandını parlament Serokê Parlamenê Erbilê hikûmeta hewlêrê tiştekî pir xelat bû, heta agahayî bo mehat hinek jêzin asayîş endamê godêzîkentê ve bo hizbê goran hebû, hinek kesin pêşmerga dan sekinan va siyasetekî tewrî xelata li başûr pirsgirêkê aborînî ne pirsgirêkê siyasî heye hêzê derve jî dileyzin gereke Partî Demokratî Kurdistan van mesele de şiyar bê Hizûrê Kurdê başûr xerenekê ew kesê got heqê wan heye heqê wan bi surat werê dayin ev kesê got hatin sekinandin bizîvirin ser wazîfê xwe divê hêlê de bangewaziyê me Kongrê Kurdistan jî bo başûr heye teybe jî bo pedeke gereke têkilayê xwe ba Hêzê Kurdistanî re hemiye bi uslûbekî ahlakekî pir baş dirê diyalog ra van meselê hene çaresar bikin bangewaziyê me bo gelê başûr ti tevlî hevî xerabûn çêne Demokrat Kurdistan jî hürmetî gelê xwe bigire.